Temaşevanê Xanî TV êvara we bi xêr, sersala we ya nû 2024 an pîroz be. Hêvî dikim daxwaz û xewnên we di vê salê de pêk bê. Ev xeleka min a yekemîn e di vê salê de. Hin mijar min ji we re bijartiye, me bi hev re binirxînin, şirove bikin û rexne bikin. Berî em dest bi programê xwe bikin û mijara xwe mijarên xwe bi hev re li ser wan guftugo bikin, fincana qehwa xwe hazir bikin, de em dest bi programê xwe bikin. Rejîma Tirk a hovane, a faşîst, a dîktator, a Erdoganî, a Ixwanî, a a hûn çi dixwazin? A pir xirab, a wek wê di dinyayê de pîs û xirab tune ye. Êrîşên xwe li ser Rojavayê Kurdistanê berdewam dike. Eger li Bakurê Kurdistanê kevirekî bavêje PKK, 10 kevira davêje PKK li li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê. Qonaxên êrîşên dewleta Tirk li ser Kurd û Kurdistanê me re karê bêje salê 85 heya 2000î piranî li ser Bakurê Kurdistanê bû. Gund hatin wêrankirin, qorocîtî çêbû, çeteçî çetetî çêbû, Kurd bûn caşên dewletê. Yanî gelek tiştên xerab li Bakurê Kurdistanê di vê qonaxa hanê de, li vê dunema hanê de li Bakurê Kurdistanê mixabin dewleta Tirk pêk anî. Bihaneya dewleta Tirk her tim têkoşîna li dijî terorê bû, li dijî PKK bû. PKK jî di nav re êrîşî gunda dikir, êrîşî ne ku ez dibêjim, Apo dibêje, dîrok û pirtûkên PKK dibêje. Lê Apo ji yanî xwe jê bêrî dike, dixistiyê Hogir, dixistiyê Doktor Baran û Şemdîn Sakik û filan filan windaz dikin. Mebesta min ji vê destpêkê ku qonaxa yekemîn a dîroka PKK bi vî rengî bû. Vegerin li dîrokê hûn ê binerin. Li Bakurê Kurdistanê bûyerê bi vî rengî rû dida lê PKK li Başûrê Kurdistanê jî teşqele dikir. Yanî Di şerê 92 çi rast çi derew êrîşên yani Yekîtî Niştiman û Partî Demokrat li gel dewleta Tirk li gel artêşa Tirk li hemberî PKK tiştê resmî ku me ji dîroka PKK stendî ev e. 42 wê heyî bi çiringî bû mijarekî din e. Ê berpirsên ku ji PKK qut bûn û şahidê wê bûyera hanê ne dikarin dîsa vegerin wê qonaxê û bi hûrbînî û bi zelalî û bi wijdan binirxînin. Nîzamedîn Taşîna sax e, Xelîl Ataşîna sax e û gelek kesên ku şahidê wê qonaxa 92 ne. Dikarin di vî warê hanê de biaxivin. Di 95 de, di Oxustosa 95 de, 26 Oxustosa 95 de PKK êrîşî PDK'ê kir. Piştre dîsa yanî şer û pevçûn di 97 jî çêbû. Gelek yanî bi hezara şervanên PKK, Pêşmerge, ê Yekîtî, ê Partî teşqelên PKK di Başûrê Kurdistanê de heta salê 2000 berdewam kir. Êrîşî PKK ja li ser Yekîtî. Helbet PKK her tim bahane heye li cem wê ji bo ku êrîşê xwe bike li ser rêxistinên Kurdan ha Yekîtî Niştiman û PKK yanî hevalbendê hevin û dizê qulekî nî li hemberî PDK. Lê di Rojava yanî Rojavayê Kurdistanê tiştek tune bû. Erê keç û xortên Rojavayê Kurdistanê tevlî PKK dibûn, PKK wan dikir çekdar û dişand şerê li hemberî Partî Demokrat, Kurdên Rojava şehîd ketine. Şerê li hemberî Yekîtî Niştiman, Kurdên Rojava şehîd ketine. Şerê li hemberî dewleta Tirk, li hemberî dewleta Îranê, Kurdên Rojava şehîd ketine. Bû. Çêbû. Yani lê di ev kambaxî ev malwêraniya ku di salên yanî ev qas qurbanî ku li Rojava rû dat bi xêr bi saya PKK û têkoşîna PKK û derewên PKK ku heta niha hinek kes binîştê wê dicû çêbû. Li gund û bajar yanî tu zerer û ziyan negihişt wan. Ji 2012, 2013, 2014 bi taybet gihaşt qonaxa herî dawî 2014 û Daîş û Kobanê û tiştê li dûrê çêbû. Serencamê wê yanî Efrîn jî çû, Serêkaniyê çû, Girê Spî çû, wekî coğrafiye bû beşek ji neqşe, ji xerîteya dewleta Tirk. Û bajarên din ê Rojavayê Kurdistanê tiştê mayî, Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo, Dêrikê îdî dibe armanca bombebarana dewleta Tirk. Dewleta Tirk a faşist, a kujer, a pîs, a nizanim çi, rejîma Tirk. Yani ez çi bêjim? Ji bo ku ev apoçî ê ku dibêjin wela Hoşeng hevalê MİTê yê hevalê dewleta Tirk bi tundî ev tawanên şer in. Gerek PYD û rêveberiya xweser li vê derê nûnerê wanî li vê derê li Brukselê Ebdulkerîm Umer û ez ê di demekî di dosya Ebdulkerîm Umer jî ji bo were Ebdulkerîm Umer kî ye? Çi bû û qonaxa wî ya dawî a ku niha ji apoçiyên nû ye bi çi rengî ez ê bînim pêşberî we were wilo bêhna we li min fireh be. Ev nûnerên xwe xwelîseriya demokratîk li Parîsê, li Brukselê, li kî derê bere dawe li hemberî dewleta Tirk vekin. Cinayetên şer, tawanên şer. Ev cinayetên şer. Tu dibêjî ev cinayetên şer e, cinayetên şer. Li hemberî dewleta Tirk parêzer dosya dawe vekin. Çima dewleta Tirk êrîşî van deverên sivîl dike? Ev fotoyê ku we dîtî di destpêkê de a keça ciwan, jina ciwan a 30 salî Bêrîvan Mihemed. Bêrîvan Zubêr ku yek ji şehîdên çapxaneya Sîmav. Yani sersaxî ji bo malbatê hemû şehîdên wê çapxaneya hanê. Lê tiştê ez dixwazim bêjim girîng e. Ev kesên niha apoçî û bla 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 û wilo diştexilin û hinek kes dibêje tu çima dibêje bla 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 yani ev bla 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 la yani gotinê vala tê bikaranîn yani ev gotina ev şêweyê axaftina hanê tê bikaranîn di zimanên biyanî jî de yani ku axaftinekî bêwate tewş û vala. Çêtir ji van gotinên zêdeyê tewş û vala yê ku diaxivin cinayeta şer û dewleta dagirker û nizanim çi filan filan birê min. Salih Mislim, PYD, Newaf Xelîl, nizam kî, ev ê keneke, teneke, ev kesên ku hûn li vir hene, hûn dikarin bi rehetî dawe, doz li hemberî dewleta Tirk vekin, cinayetên şer. Ev tiştê ku dewleta Tirk li bajarê Kurda dike, cinayetên şer e. Bikin hûn qey hûn wek Filistîniyan nayên. Qey hûn wek Hemas nayên. Bikin. PKK nake hûn bikin. PYD bere bike. Eger PKK nekir. Heqwasa gund hatin wêrankirin, heqwasa di dawa Ergenekonê û Cîtemê de 17 kes hatin, hezar hatin kuştin, 17,000 kes hatin kuştin û ev hemû bi belge. Lê dewleta Tirk li hemberî yanî Kurda vê kir. PKK jî li hemberî dewleta Tirk Dua aliyê qanûnî din na. Ew ê ji min herin ji bo komploa navneteweyî li Strasbourgê dawe vekin, wê nizam li kî derê dawe vekin û vala. Bes li hemberî dewleta Tirk wekî cinayetên şer dawe venekir. PYD ti gerek yanî aliyê exlaqî û siyasî û qanûnî qesede mesede general generalê qerase û gubgube Mazlum Ebdî kerem bik dawe li hemberî dewleta Tirk di warê cinayetên şer li vir li Ewropa vek. Çêtir hûn pera didin nizanim ew hinek kurtêlxurên van dever mever ew ji were şabaş û li def û zirnê bixin aliyê qanûnî. Ez dixwazim hûn dewleta Tirk rejîma Tirk tengav bikin di aliyê qanûnî de. Hûn çima nakin? Pirs ew e. Eger PYD û MSD û QSD û HSD û ev nizanim çi ev tiştê ku li wir heyî vî karê han nakin dêmekî guman heye. Ya PKK nahêle hûn vî karê han bikin yan tiştên ku hûn di medya dibêjin derew. Cinayetên şer û filan eger komîteyên lêkolînên serbixwe werin wê nas bikin yanî ya rast e dewleta Tirk were tawanbarkirin ya derew e hûn ê werin tawanbarkirin. Yek ji her diyar. Hûn çima nakin? Ev jî cihê gumanê ye. Ev yek. Vê sibê dora saet 11 bû. Ez li devê dergeha çapxaneya Sîmav bûm li Qamişlo Seriya Hîzamê. Ez devê dergehê bûm û teqîn çêbû bi rastî. Yani dengê têt kar dikin kesin sivîl medenî nî yanî. Me bi destê xwe ez û sê xort bûn em li wê yekê bûn me dor şeş heya heft yanî em bêjin kesin birîndar me rahişt wanakê û yek ji wanakê jî hevala me bû keçin di do keç bûn jî kê me xist seyarê du kesin birîndar bûn jî û gelekî yanî te'del li çapxaneyê hat yanî agir gelek pê ket tiştek tê nemaz dibêjim. Li gorî we yekî şahidê bûyerê ku li ber deriyê li ber derî li gorî axaftinê wî ku li ber deriyê çapxanê bû û ev çapxane hat bombebarankirin piştre ew û çend xorta çûn yanî ji bo xelkê xelas bikin. Û heta yanî belkî behsa şehîdekî dike. Ev camêrê han dibêje yanî di divê wextê ku birîndara derdixînin behsa şehîdekî dike, behsa şeş kesa nake. Piştre yanî hejmar digêje şeş kes jiyana xwe ji dest dan di vê weşanxaneya hanê de, di vê çapxana, di vê metbaa hanê de jiyana xwe ji dest dane. Min xwest ez biçe ku lo înformasyona yanî berhev bikim yanî ev çapxane kengî dest pê kir çawa li gorî yanî medya PKK Hawar News ku qaşo a PYD û li gorî înformasyonê li ser wê li vê derê li Belçîka ye terxîsa wê û kar û xebatê wê li Belçîka ye. Li gorî înformasyonê me ji dest yanî ji Hawar News ku 2013 dest pê kiriye û xebatkarê wê 27 yanî karmend û xebatkarê vê metbaeyê ne. Lê kaş xwe li yekî li yekî ji karmendên vê metbaa hanê navê wî ez texmîn dikim Alan Osman e û ev reportaja hanê di 2019 de çêbûye û heta yanî em qey di nava di vê weşanxaneya hanê de kar heta niha jî belkî berdewam dike. Ka lê guhdar bikim behsa behsa karmendê weşanxanê dike, matbaeyê dike. Bi xêr hatin destpêkê navê me Alan Osman, mesûlê qismê tesmîmê di matbaa Sîmav de. Taban Metbaa Sîmav di 2014 de hatibû çêkirin, li Qamişloyê hat çêkirin. Destpêkê cê wê li Bişêriyê bû, bes aniha hatin ser Hîzamê. Ev metbaa yanî teqrîben ji neqeba 50 heya 60 amilî tê dişuxile. Camêr dibêje ku 2014 dest pê kiriye, ne 2013. Dibêje ji 50 heya 60 xebatkarê vê metbaa hanê hene, ne 27 kes. Yanî înformasyon wilo ne li hev. Ez ji wî bawer bikim ku ew ji hundirê matbaayê, ji hundirê çapxaneyê diaxive yan jî ez ji medya PKK eşkî bawer bikim. Wekî din me hinek şopa yanî min pirsî. Min pirsî ji kesên wilo di nava rêveberiyê de ne. Yanî heta niha kontaktê min bi wan re berdewam e. Dost in, heval in, yanî kar dikin li nava rêveberiya PYD'ê de. Min pirs kir ji çend kesa li Qamişlo ne şahidên bûyerê bes bi şeklekî din in yanî şahid agahiyê wan ji meseleyê heye. Min çend pirs kirin yanî pirsên ku gelo malbatên şehîdan cesed gewdê zarokê xwe dîtin got na nedît. Çima got nehişt. Kî nehiştin? Rêveberî nehiştin. Çawa nehiştin ku eynî di bin tehdîda sîlah jî de çênabe hûn yanî li zarokê xwe binerin ka çawa. Ya ev çawa çêdibe? Çima nahêle? Çima win xelas ev kes şehîd ket. Hûn çima nahêlin meselen malbatê wan werin wan bibînin, foto bigirin, kal binerin yanî bi çi şêwazî jiyana xwe ji dest dane, perçe perçe bûne yan jî tiştekî nas bikin. Yanî na ev kesên ku di hundirê van tabûtê han de ne ev bêrîvan e yan jî filan e yan jî bêvan ev kesên şeş kesên ku jiyana xwe ji dest da. Yekî dawî birîndar bû, birîna wî giran bû, ew jî jiyana xwe ji dest da. Ciwan Elî ez bawerim ji li gorî medya PKK ew ê dawî jî jiyana xwe ji dest da. Pênc kes bûn, bûn şeş kes yan jî şeş bûn, bûn heft kes. Çima hûn nahêlin malbat gewdê zarokê xwe? Xilas şehîda radestî malbatê wan bikin. Ev ne esker in, ev kesên sivîl in û kesên hemû ne aboçîn jî de yanî xilas radestî malbatê wan bikin û ew ê veşêrin bi çi rengî veşêrin ew zanin yanî. Hûn çima ev yanî pirsê ya ev raya giştî ya Qamişlo ev apoçî ka bere giregir û qerase ê şirovekarên apoçî li Belçîka li Elmanya li niza borin ji mir sebebekî mantiqî û exlaqî û maqûl bêjin hûn çima gewdê cesedê şehîda gewdên wan radestî malbatê wan nakin. Hûn çima nahêlin malbat wan bibînin û bi tehdîd min pirsên din kir yanî tiştên ê van şehîdên han dan malbatên wan hinek li gorî agahiyê me yanî na yanî ji yani mobayl, saet, çakêt ev tiştên hanê ne nedane yanî. Li gorî ku yanî tiştên wilo ecêb ev şahidên bûyerê şêwekar di destpêkê ku we vîdeoya wî dît li gel Rûdaw diaxivî nerîna we xwe şahid dibêje ez li ber derî bûm. Li ber derî û heqwase şehîd û heqwase çî bû û gerek yanî li gorî vîdeoyê me di hundirê wê jî didît yanî matbaa xelas yanî kevir ser kevir nemayî û ev camêrê hanê saxlem û tiştek û li ber derî gelo yek li ber derî be bi qetişek tiliya wî jî xwîn nabe yanî. Yanî ev jî cihê. Yani cihê wilo pirseyî ye. Çima yani dibê hûn bersiv bidin. Pêve girêdayî yani li gorî rewşa heyî gerek bikê yani baş yani ez nabêjim yani ew xweziya ew şeş kesê hanê jî jiyana xwe ji dest nedana. Birîndar bibana jî jiyana xwe ji dest nedana. Mirin tehl e ne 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 tiştekî wilo rehet e. Eger 27 kes di hundirê wê metbaa hanê de bin li gorî rewşa metbaê dibê kesek jê neflit. Kesek sax nemînê. 27 heb û rewşa ew hûn ê bibînin yanî û belkî we dîtî jî ew rojnamevana Apoçiya ku ez texmîn dikim Bakurî ye yanî li Qamişloyê diçe röportaj dide û behsa hovîtiya dagirkerê Tirk dike û nizam çi û filan filan û dibe diaxive. Dema ku di hundirê metbaeyê de digere yanî her tişt xerabî ye. Her tişt şikestî ye, her tişt tûl û hilweşiya ye û Yani lê gelek tişt hene kaxetin yanî. Ge agir were wê hemû kaxeta bixwe. Hemû kaxeta bixwe. Wilo wilo hinek kaxet naşewitin û hinek kaxet saxlem namînin yanî. Wê hemû bide ber xwe. Yanî bi taybet yanî bombeyê ne ne yekî ew bombe û bi ser vê ewa hanê de bi ser vê weşanxaneya hanê de were. Divê divê yanî eger hatibin wê bi agir bi avê vemirandibin jî wê piştî ku rojnamevan biçe gerek gerek ew şûna avê wê xuya be. Ew kaxetên ku nehatine şewitandin li wê derê ku mayî û di nava vî agirê hanê de xwase agir bi bi pêket ew jî ciyê balkêşiyê ye. Ev kaxet çawa wilo dimînin yanî. Wilo neşewitin. Yan jî yanî wext dema agir bi deverekî dikeve pir dibi tenî û dibi yanî arî dema agir bi deverekî dikeve. Ew rewşa ku kamîre çû hundirê wê weşanxaneya hanê geriya û vegerin li vîdeoyê. Çunkî li vîdeoyê apoçiya û li medya apoçiya bi guman nêzîk bibin. Pirsa bikin. Ev heqê we yî pirsa bikin yên çima? Ya ev dîmenê ku di vîdeo de vegerin çuqê ser PKK rake jî lê edim qey hinek kes daxistine çav xwe. Li wan dîmenê hanê vegerin û şirove bikin. Gelo rewşekî wilo yani ev rewşa agir û bombe û teqandin yani maqûl e dikeve aqila eger dikeve aqila e. Eger nakeve aqila pirs bikin. Yani gelek pirs hene. Bûyerên bi vî rengî gelek pirs hene. Ne ku ez dibêjim dewleta Tirk. Dewleta Tirk 4000 gund şewitandî. İnsana qet qet kirî. İnsana di bin îşkenceyê de kuştî. Dewletekî rejîmekî pîs e. Rejîmekî faşist e. Dîrokekî di kuştinê û faşizmê tê de heye. Ê bes dîroka PKK jî heye. Dîroka PKK jî di kuştina insana de, kuştina sivîla de, kuştina yanî PKK Îsa Heso kuştiye. Zarokê Îsa Heso dizanin. PKK Ciwan Brahîm kuştiye. Rewşa navî wî çi ye wê din Nûridîn Sûfî ka debere derkeve. Yanî ne diyar e. Eger sax bi jî ribeke insan. Eger sax bi. Yani û ji xwe çîrokên wekî din bi hezara. Çîrokê PKK jî hene, finansê PKK jî hene, tasfiyekirina insana de li Ewropa ji kevin de ne ji yanî ji sala 79 di sala 79 de a kuştina Celal Aydin û heta heta roja îro ne tenê heta yanî bûyera kuştina Heqî Qerar jî bi guman e. Şek û şubhet li ser wê heye ku min berê di vîdeokî berê de min behsa vê mijara hanê kiriye ku şek û şekên Heqî Qarer li ser pîlot û li ser kesîre û li ser Apo hebû. Hinek tiştên wî de di nava rêxistinê de hat nîqaşkirin û ev camêr wilo ne yani ne mijara me ye lê ez behsa dîroka PKK'ê dikim. Ji deynin bûyera Heqî Qerer deynin alîkî. A Celal Aydin tekez kirî yanî. Cemîl Bayik û Şahîn Donmez û bi emr û telîmatê Apo yanî ev bûyer pêk hat, ev kuştin pêk hat. Ji wê çaxê de heta roja îro yanî. Yanî mebesta min ji meselê eno mere bi çavê melayket û qutsalî û rebenî û li PKK'ê nenere na. Ne wilo ye. Ne Apo wilo ye. Ne Cemîl Bayik wilo ye. Cemîl Bayik emr û telîmatê fermana kuştina birîndarê PKK'ê da û pêk hat. Yek tenê jê filitî. Kendal ji Dêrikê na li Swîsreyê na li kî derê. Ew ji wê komkujiya hanê. Komkujiya ji kefta birîndaran em ji navê navê wê komkujiyê çi? Ji kefta heftanînê, ji kefta birîndara di 92 de. Cemîl Bayik tiştekî wilo kiriye. Û ji xwe êdin di rûpela kî veke çîrokî wî hene. Heta ev kesê ku dev ji PKK'ê jî berdane. Tu were tiştê wan, tu dîroka wan vegere yan tevlî bûyerên qirêj bûne yan jî nêzîk in yan jî şahid in yan jî hayê wan jê heye. Yani tu kî hûn kî dixwazin yani kî Selahedîn Çelik werin çîroka Selahedîn Çelik deynin ser masê û hûrbînî Dema ku Selahedîn Çelik endamê Komîta Navendî ya PKK'ê bû, dema berpirsyar bû, dema nizam çi bû, tevlî çi qêz bûyera bûn yani. Bûyerên ê eskerî, bûyerên tasfiye, bûyerên ku yani bi emrê rêxistinê ne bi serê xwe, bi emrê rêxistinê pêk dianî. Yani ev kesên ku dev ji PKK'ê berdane, Nîzameddîn Taş, Xelîl Ataş, nizanim kî hemû Hemû bi diqet, bi hûrbînî, bi zelalî mere nêzîkî tecrüba wan bibe. Hemû yanî mesele ew jî kêm zêde tevlî çîrokên PKK'ê bûne. Mebesta min ev komkujiya ku li Qamişlo çêbû a dawî. Em dewleta Tirk şermezar dikin, em dewleta Tirk pîs dikin lê ji mafê me yê em hinek pirsa bilêvînin. Yek, Hûn çima xwe çima nehişt malbat gewdê zarokê xwe, gewdê şehîdê xwe bibîne? Dudo, kesê ê ê rapora hûn çi tiba edlî hûn çi jê dibêjin kî Memo Ebdî bû. Memo Ebdî jî ez wî nas dikim, ez wî şexsî nas dikim. Yani nan û xêd navbera me de heye. Ew hatî cem malê, ez çûm cem wî malê. Memo Ebdê 2012 û 13 ji mir telefon dikir û dixwest ji wir birev yanî. Lê firset nema dît. Piştrêja çû şerê min kir û ja xebera ji mir da û ji malbata mir da û xwe kir bi Elî kê betê. Tu dibê qey yanî ewî nizanim dinya ji PKK'ê re xera kirî. Ev Memo Ebdê textorê dil in yanî ne yanî ne ne û niha xwe bi apoçiya şêrîn dike wilo bi dev û dirana û bi neynoka ji xwe bi apoçiya wilo xweş kirî û xesteya wî nexweşxaneya wî çêbî hezar xêrî ji bazara xwe bibîne. Ew çû li gorî agahiyê bi dest me ket ku ewî raporta edlî a li ser yanî çi yê dibêjin tiba şer'î, tiba edlî çi yê dibêjin ewîn ewîn istanî. Ev rast ne rast ew lo agahî gihaşt me. Ez tenê çawa ku gihaştî me ez tînim pêşberî we. Êma muebdî jî apoçî ye. Wê li gorî kêfa apoçiya me dikare apoçiya bixeydîne. Yani ji wî û ji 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 kalkî wî zêdeyî ku rabe apoçiya bixeydîne. Me muebdî ye ku di 2005 2006 jina Ocalan û ca Ocalan û çî Ocalan hemû ser hevdû bi pênc qurşan dikir. Em anem şahid bûne. Ev Salih Bozan jî şahid e. Ez û Salih Bozan em em li mala li mala Mamo Ebdê bûn. Min dîfa min parastina Mamo Ebdê dikir ew ji min digotin tu radîkal e û xebera ji û ma mere bextê xwe xera neke. Salih Bozan na. Salih Bozan wilo bi nermayî bi bi hûrbînî ew jî rexne li li parastina PKK'ê nedikir. Lê Salih Bozan piştî hat Almanya bû bû apoçî. Ev jî mijarekî din. Mebesta me ku yani gelek pirsin hene derbarê ev çîrokên yani dewleta dewleta Tirk pîs e xerab e. Me vê fêm kir. Cihê şermezariyê û lanetkirinê me vê jî fêm kir. Bes ev pirsên û ev gumanên ku li ser van bûyerên hane divê ev jî were divê ev jî were gotin. Yani ji hinek ji li gorî agahiyekê gihaştime ku du car. Teqîn çêbû. Du car li ew cihê metbaa çapxaneya Sîmav du car teqîn çêbû. Dibe dibe ku tunelekî eskerî di binê wê de be. Ev jî heye. Dibe ku yanî tiştekî çêbûbe rewşekî wilo li wir di binî ka niha em nas dikin li ser erdê li ser erdê metbaeyê bes di bin erdê de çi heye? Ez nas dikim û berê jî gotiye PKK tunelê xwe yê eskerî di bin nexweşxaneya de Bakurî bere deng wer we. Di bin keneke, teneke, Zubêr Eydar, Remzî Kartal, bere deng wir we. PKK di bin xesteya de xeste, xeste, xeste nexweşxana tunelê xwe yê eskerî çêkirî. Di bin dibistanên seretayî ê zaroka de tunelê eskerî çêbûne. Ana sibe dewleta Tirk her bombe bike, ew ê bêjin a dewleta Tirk zaroka kuşt herê me fêm kir zarok kuje yanî dewleta Tirk li bakurê Kurdistanê jî zaroka kuştiye. Dewletekî kujer e. Me vê fêm kir. Lê dibin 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 vê dibistana hanê de çi heye? Ez dêm vê jî bêjin. Gelek cara yanî di rewşê tunela de dibe ku kolandina tunela hatibe gihaştibe binê metbaeyê ka teqînek çêbû bi tiştekî çêbû. Ev jî heye. Lê çi tişt çêbibe me tê xistiye dewleta Tirk. Rast ne rast, derew ne derew. Kesekî ji we firok dîtin, ew firokê ê drone ê Tirka hatî me pirs kir. Şahidên bûyerê kesek dît ku drone hat û lê xist. Kesek dît. Na. Kesek nedît. Me yanî li gorî agahiyê min xwest ez berhev bikim kes nebû. Ê ev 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 bûyer hemû pirs û guman in. Ka lijneyekî komîteyekî serbixwe were lêpirsînê bike ji nû ve soruştirme bike bê PKK, bê Qesede, bê Mesede, bê Newaf Xelîl, bê Rêdûr Xelîl, bê Taha Xelîl, bê nizanim kî Xelîl, bê vana. Serbixwe 100% were lêkolînên xwe dest pê bike û encam ji bo raya giştî re rastî ji bo raya giştî re eşkere bike. PKK'ê derfet bide. Tiştekî wilo nade. Tiştê tiştê şehîdan nedayî malbatê wan. Mobaylê wan û saetê wan û çanketê wan. Nedayî wan. Ez naxwazim wilo pir behsa tişta bikim ji bo ku ez nas PKK niha wê ra bi here ser malbatê şehîda bigere wê bêje na werin tiştekî tiştê yanî li dijî hoşeng biaxivin bêjin na gihaştî me nizam çi filan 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 ev finansê PKK berî jî kiriye. Dibe ku carekî din jî dubare bike. Van finansê hanê han dubare bike yanî. Lê agahiyê me ji bo tekez bi yanî ji bo ji bo apoçî biçin deverê din ji xwe bikolin. Yani ji hindirê rêveberiya xwelîseriya demokratîk agahî kêm zêde ji gihaştin min û ez jî bi raya giştî re parve dikim. Mafê min e, erkê min e. Evî zilamê han heya çi derece dikare derewa bike? Yani heya kîjan qonaxê ez dikarim jêr sînor deynim ji bo derewên wî. Birêz Salih Mislim serokê berê ê PYD'ê û serokê niha ê PYD'ê. Yani wilo di karakterê kesayetiya wilo ez çi bêjim dogmatîk û karyarîst û oportunîst û çi jî û reformîst û apoîst û hema hûn çi bêjin li bejn û bala wî tê. Ya ev zilamê han ez wî şexsen jî nas dikim gelek cara jî me hevdû dîtiye. Têkilî jî hebû. Dema ez ne bi xêr û ne bi ehla bû qonaxa ku ez tê de ez apoçî bûm. Lê yani ez nizanim yani her carê ku ez wî dibînim û diaxive li ser Apo û li ser PKK û yani ez wilo ez nizanim yani rê termometra termometra a derewa. Li cem vî zilamê hanê heya çiqesî ye. Ê termometra derewa li cem PKK bê sînor e. Li cem Apo bê sînor e. Ma li cem vî rebenê hanê wê wê heya yanî heya kengî be. Mixabin yanî ez vê tiştê hanê dibêjim ne ku ne ku tiştek min î şexsî pê re tune. Ne bi wî re ne bi xeynî wî re. Apo jî derew merewa dikin dibê tiştek şexsî û nizam tiştekî şexsî bere bere dema PKK wilo dibêje ji xelkê re dibêje Hoşeng problemê wî şexsî bi hinek kesar heye bere bi nav bikin. Bêjin ev yek problemê Hoşengî şexsî ev bû û ev bû problem. Yani mesela kî bi yani bi Elî Welî nizanim Hikmet Fikret nizam Behcet kî bi nav Hesen Hisên berê bêje problemê şexsiyê Hoşeng yek du sê çar bi vî kesê han re hebû. Ne hema wilo wilo bavêjin wilo ji devê xwe wilo. Problemê şexsî hebû. Na na birê min a. Apo çiyê hêja eger qadro madro ji wer gotin problemê şexsî bê wer heval wer. Wer ez rica dikim rûnê û ji mir xweşik bêje problemê hoşeng bi kî re bû? Problema hoşeng çi bû? Ji mir xweşik bi zelalî bêj û bi belge bêj. Ne bla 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 ne wilo na her axaftinek bi belge her axaftinek bi belge. Ji bo ku em nas bikin dema ku em werin bi hoşeng re biaxivin em bêjin heva belge, heva înformasyon, heva nav, heva cih, heva dem, zelalî. Em hoşeng bêdeng bikin. We têgihişt biraderên Apoçiyên hêja. Baş e evî camêrê hanê dibêje yanî gelek gelê Kurd Apoçî hemleyekî qerase qaşo yanî navnetewî ji bo azadî azadiya fîzîkî a serokê newewî dest pê kirî. Navnetewî wilo yanî virekî dikin û jê bawer dikin. Virekî dikin û wilo jê bawer dikin navnetewî. Kî bêje kî bêje ku li gorî medya PKK û kanalê wê TV û websaytê wê û rojnamê ev hemleya navnetewî gazeteye û rojnameyên Amerîka Latînî û a Amerîka û Ewropa halê wan tune apo mijara wan e. Yani tiştekî wilo tune ha. Yani eger mesele hemleyekî navnetewî li gorî medya PKK gerek em niha di medya Belcîkî de, di medya Almanî de, di medya Frensî de em çavê xwe bigirin û vekin Apo bi. Mijar û rojev û hemû Apo bi û azadiya Apo bi. Tiştek wilo tune. Yani tenê di medya PKK de vir û derewê PKK. Hemla navnetewî û hemla navnetewî nizam yekî ji fula helbet ez jî ez jî dibêjim bera apo yekî meselen xelata Nobel stendî du du sê sê çar deh sed lîsteyekî binivîsînin bi û nameyekî bişînin wela apo were berdan. Ez ê jî xelata Nobelê nestendî ez ê jî bêjim ez pêrem ez ez dixwazim apo were berdan. Rastî dibêjim min gotî û ez dubare dikim. Lê ne dewleta Tirk wî mehkeme bike. Gelê Kurd werin wî mehkeme bike. Gelê Kurd were Apo mehkeme bike li ser tiştên ku evî zilamê han bi serê gelê Kurd kirî. Yani ev hemleya navneteweyî û ja Salih Muslim ji mir derdikeve dibêje gerek gelê Kurd wela hinek çi hîna zêdetir bikin. Kuro çi zêdetir bikin? Çi ji gelê Kurd ma û nekir. Hûn vê erziya gelê Kurd dixin tişt miştê vala û azadiya Apo û Apo ji ku li te dipirse, Apo ji ku zane tu heyî tu tune yî. Mê gelê Kurd hîna hîna bêtir ew bikin. Dema Apo li Romayê bû heta hat girtin zêdetirî 60 70 kes xwe şewitan ji bo xatirê Apo. Apo derkeve ser pêş pêşberî mehkemê û lêborîna xwe ji dayikê şê eskerên Tirka bixwaze. Lêborîna xwe ji wan 60 70 kesê ku ji bo wî xwe şewitandin. Lêborîn ji wan nexwest. Wilo wilo bi rûkî şûştî Wilo û bi çawa bixwaz bixwaz ji eskerê Tirka lêborîn bixwaz lê ji şervanên Kurda. Ji qehremanên Kurda, dayikên qehremanên Kurda jî lêborîna xwe bixwaz. Ji ew kesên ji bo xatirê te xwe şewitandin lêborîna xwe bixwaz. Êne te tişkîr dibêje. Nekir. A û ser û nizanin taktîk e. Ew serokatî taktîkê dimeşîn. Ez dexîlî wî û taktîkê wî bim. Taktîka ser ser dijmina dagirkerar dimeşîne. Piştî wê tê ji min pesnê kemalîzmê dide û pesnê qûnaxa damezrandina komarê dide û pesnê komara û modela kemalîzmê a ji damezrandina komarê dide. Vegerin daweya Urfayê hûn ê bibînin mane min anî bi kurdî bi erebî me anî pêşberî we. Salih Muslim dizane bixwîne. Bi tirkî jî zane bi erebî jî zane bixwîne. De here bere bixwîne bibîne serokê xwe çi heqaretê bi Şêx Seîd dikin. Dema te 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 pesnê komara dewlet dewleta Tirk komara Tirk bide di qonaxa damezrandinê de. Dema tu pesnê Kemalîzmê û Mustafa Kemal Atatürk dike tu qurbaniyên Kemal Atatürk pîs dike. Yek ji di dawî. Çênabî yanî wala Şêx Seîd baş bû û Mustafa Kemal Atatürk jî baş bû. Her du qenc bûn. Na na li cem Apo Şêx Seîd ne qenc e. Û ji Salih Muslim ji mir derdikeve dibêje ji tecrîbeyê Şêx Seîd feyde kir û nakeve şaştiyê wan. Wîla bi qurbana Şêx Seîd be. Ku li ser darê meşneqê de ji dewleta Tirk re tenazul nekir. Bi qurbana Qadî Mihemed be. Ku li ber li ber meşneqê li ber sêdarê tenazul nekir. Bi qurbana Mela Mistefayê Berzanî be ku jiyana wî ji serî heya dawî têkoşîn û şer û xebat û ji bo û tenazul nekir. Tawîz nekir ji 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 rejîma Be's re. Tevî ku di qonaxa Ebdilkerîm Qasim rutbeya Mistefa Mela Barzanî wekî meaşê wî û cihê wî qesr di hundirê Bexdayê de. Dev ji wê berda, qesr berda, tiştê ku rejîma Ebdilkerîm Qasim da Mela Mistefa Barzanî, Mela Mistefa dev jê berda û hat vegeriya Herêma Kurdistanê. Apo 20 sala, 20 sala di qesr û qonaxên rejîma Sûrî de li Şamê jiya. Dijmir dibêje, Salih Muslim dibêje ji tecrübe berî wê feyde kir serokê me yê newewî, serokê me yê nizanim çi. Ji xwe lê binerin, ji xwe lê temaşe bikin, ji xwe li axaftinê guhdar bikin. Ji bo Xwedê ev axaftinê ê yekî ku ku yanî qaşo mêrik siyasetmedar û xwendî ye û nizamçî û aqilmend û û serokê partiyekî siyasî lê guhdar bikin. Rêberê gelê Kurd ne ma rêberê gelê Kurd tene ye. Bi fikr û felsefeyê xwe bûye cîhanî yanî bûye global e. Her kesek xwe tê de dibîne, her kesek xwe di vê fikrê de dibîne û tiştê ana ku ji mirovahî re pêşkêş kirine ewna ne ji bo gelê Kurd tene, ji bo gelê Rojhilatê Navîn in, gelê Ewropa ne êdî ne ku çiqas pirsgirêkê xwe hene ku wan çareser bikin. Erê hebû serokê Newewî nema serokê gelê Kurd e. Na yanî gelê Kurd hindikek û nema serokê Rojhilata Navînî jî Rojhilata Navîn jî hindikek e. Serokê cîhanî serokekî global e. Global. Global bîye. Li gorî Salih Muslim Apo global bîye. Em nema zanin yanî ew ew bi xwe ne serokê gelê Kurd e. Yanî çima ne serokê gelê Kurd? Nîvê gelê Kurd ê li Bakurê Kurdistanê ji nîvî zêdetir jî. Ji nîvî zêdetir deng nadin HDP û MDP û ev çîrok û çîrvanokên PKK. Ev yek. Bi, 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 bi hezara berê di nava PKK de bûn ana dervayê PKK ne. Ev di du çi bi, bi sedhezara ne bi hezara jî. Bi ser asta bilind heya welatparêzên normal. Çi jî deja li, li Rojava jî gelek kes hene Apo qebûl nakin. Li Başûrê Kurdistanê bivî, li Rojhilat. Ev serokê gelê Kurd te ji kur anî? Te ji kur anî û te li gûlo di medya xwe de vê vira mezin, vê derewa mezin we kir û hûn dibêjin, dibêjin û we bawer kir ja û niha bikin bî global. Erê çî çawa bî global? Nizanim çend heb dost mostên yekî apoçî hevalekî wî keçik Elmanî heye. Wê were nizanim behsa fikrê Apo bike xelas bû global. He? Yan jî Zibêr Aydar ji xwe rojnamevanekî Belcîkî nas dike û pêr behsa fikrê serokatiyê dike global. Yani te wî kir global ne wilo yî birê min. Ne got yanî ti feylesûfê ê Karl Marx nebû global. Hemû dinya li ser Karl Marx nebûn yek. Nebûn yek. Li ser Lenîn hemû kes nebûn yek. Tejmir Apo, tejmir wî serokekî global û virekî mezin bawe. Yanî ew jî dizanin ku a PKK ji tiştê wilo hez dike. Tu çi qeyse virek bi, tu çi qeyse dogmatîk bi, tu çi qeyse wilo qelew û qeba û tu wilo Apo bifirîne esmana, heq wasa tê di nav PKK'ê de tê hezkirin. Lê hemû dizanin ku wilo şahiyekî vira, fabrîkeyekî vira PKK. Wilo wekî ahing ahing hefle hefleyekî derew ê mezin a ku me re karina vê bike pkk. Di medya wan de ji xwe lê nirnên. Nemayê hemû kes fikrê xwe xwe di fikrê Apo dibînin. Nabirê me ez xwe di nav fikrê Apo de nabînim. Berê hîna me piçekî wilo aqil negirtibû di nava PKK'ê de em hatibûn xapandin. Belkî. Wê çaxê li gorî wî emrê hanê. Berî 13 sal e. Me xwe xwe berî 12 sal e. Me xwe di fikrê Apo de didîn. Qenc niha em xwe di fikrê Apo de nabînin. Ma tê bi zorê tê ew bike û bi hezara wek me hene. Bi sed hezara wekî me hene. Kurd, Kurd, Kurdê ku berê Apoçî bû, ne ku ku nebûne Apoçî. Kurdê ku berê Apoçî bûn sed hezaran nema xwe di fikrê Apo de dibînin. Dema xwe dibînin ma bi zorê yî qey. Û ji xilafî yanî berdin Kurdê ku qet nebûne Apoçî. Ev çi ya? Hemû xwe û pirsgirêkê wan pirsgirêkê xwe di fikrê serokatiyê dibînin. Pirsgirêka Rûsya û Ukrayna di fikrê serokatiyê çareser bi. Pirsgirêka Filistînê di fikrê serokatiyê çe. Kuro serokatiya te nikarî û pirsgirêka xwe û jina xwe çareser bike. Nikarî û pirsgirêka xwe û kesîre Yildirim çareser bike. Tu hatî çi dibêje? Û serokê te yê newewî nikarî û pirsgirêka xwe û dindirê rêxistina xwe de çareser bike. Û ji min pirsgirêkê ê mirovatiyê ê dinyayê çareser bike. Pirsgirêkê xwe û rêxistinê Kurdan nikarî bû çareser bike. Hemû bi şidet û û tundî û kuştin û xwînê ji şerê bi kokê re bigire heya bi şerê bi PDK û YNK'ê re derkeve. Tu çi ji min re hatî ji min re dibêje hemû dinya çareseriya xwe di fikrê serokatiyê dibîne. Ya de xwe yanî kerem bike berdewam bik bêj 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 boşîn bê hala em ê tere bê hala bê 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 yanî şopa derewa wê me bigîn kî derê. Kerem bik fermo mamoste biweşîn. Însanekî wiha, rêberekî wiha dibe yanî cî xwe bigire, di dîrokê de jî cî xwe bigire û li astê navnetewî jî cî xwe bigire. Ji ber wê ya wî her kes dibîne yanî mayînê wî ku biqase sal heta niha di di girtîgehê de 25 sal in di girtîgehê de maye bi vî hawayî û tenhakirinê wî ji dine û têkilê wî bi heta bi malbatê wî re ew kirî û dijî mirovahiyê gişkî ye, dijî qanûnê mirovahiyê ye, heta qanûnê Tirkiyê bi xwe jî rê nadine we. Pêwîst in ku tiştekî bikin. Yanî eslan ku rakine ji bo xwe dikine, ji bo fikrê xwe dikine, ji bo bawerê xwe dikine. Mizgîna min li te serokê te yê newewî cihê xwe li dîrokê girtiye. Cihekî wilo gelekî xweş e û bilind e û ku pesnê Kemalîzmê dide, pesnê Mistefa Kemal Atatürk dide û dîroka Kurda berovacî dike û wilo dewleta netewî, bîr û boçûnê netewî di hişmendiya di yanî hizrê Kurda de reş dike û hema Kurda dike xayin û xwe dike Elîkê Betê û kesek wek wî tune di vê dinyayê de. A serokê te yê newewî ê globalî, serokê te yê globalî mamoste cihekî wilo yanî ez çi bêjim di nava rêza serokên Kurda de ê ku di hundirê mehkemê lêborîna xwe ji dayikên leşkerên Tirka bixwaze Çi jî yanî ê ku bêje dayika min Tirk e û dixwazim xizmeta dewleta Tirk bikim, a ev serokê te ê. Ev cihê dîrokî ê serokê te yê globalî. Te cihê wî nas kir, de her tijî her li kêleka wî rûnê. Fermo. Cihê xwe li kêleka wî bigire û qenc û xweş be û pîroz be li we. Wekî din çi cem te ma? Fermo. Divê jê re azadiya xwe hebe ku kanibe bi rastî hîn faydeyê bîtir li gelê xwe jî bike, li cîhanê jî bike û vê fikr û felsefeyê hana ku dest pê kirî hîn zengîntir bike. Ji ber wê wî dibe va însana azad be. Ê azadiyê wî jî azadiyê gelê Kurd e bi rastî. Yanî ji bo çi di girtîgehê de, ji bo çi werqasa tenhakirin ser tê dayîne? Ji ber ku va însanê Kurd e, ji bo ku mafê mirovan, mafê Kurdan parastiye, ji ber wî wî girtiye. Îca dibe çareserî Kurd jî pê re çêbibe. Yanî bi azadiyê wî re çêbibe. Azadiyê wî azadiyê gelê Kurd e. Boya ne nêrandina gelê Kurd tene ye, bêguman nêrandinê ê navnetewî jî bi vî çavî lê dinêrin. Yanî fikr û felsefî wî û hebûnê wî û tiştê wan ku ji mirovahiyê re kirî, gişkî ji tiştê ku li ser erdê li Kurdistanê dibe ji wê hewî çavkaniyê xwe jê girtine û kirine jî. Na ji bo Xwedê. Ez reca dikim bere li tiştê ku em tiştê ku Apo kirî zêde neke. Ew fikr û felsefeya ku tu behsa wî dikî na na bes e heya vê dirê û bes. Bere ne zêde bike û ne vir de ne wê de. Ez reca dikim mamoste Salih Mislem yanî Kurd guneh in. Ya tiştê ku Apo berî girtina wî piştî girtina wî girtina wî di nav di kevana de anî serê gelê Kurd bes e yanî. Gelê Kurd têr ji fikir û felsefeya serokê te yê newewî xwariye û heta niha jî em dixwin. Bes bere zêde neke, bere wek xwe be. Yanî ku derkeve jî bere wek xwe be. Azadiya xwe hebe ji bo fikir û felsefeya ku qezencê li dinyayê kirî gerek ew jî hebe. Yanî bi rastî Ya yanî serê serî ez ê bêjim ku Salih Muslim bawer e bi vê fikra hanê. Bawer demekî de em jî wilo bûn. Me jî bawer dikir, me jî wilo em hatibûn xapandin. Ê baş yanî heqwasa sal derbas bû. Tecribe isbat kir, tekez kir ku tiştê Apo dibêje derew. Felsefeya ti felsefe melsefe tune. Yanî ez çi bêjim yanî yekî yekî parêzerê Apo behs kir ku kitêbê ku dibirin jêre piştî wê bi xeta destî wî derdiket parazname sawilma derdiket û û didan ber hevdû yanî ji ber ku tiştê ku ji Apo re dibirin dixwendin jî didîtin ku Apo ji van pirtûkê han ji van kovar rojname biriye kiriye malê xwe bê ku bêje jêder kaynak çi ye ne çi. Ev yek. Baş e fikr û felsefeyê serokatiyê. Tu yanî Salih Mislim û te tiştê serokatiyê terceme kirî û zimanê te yê erebî maşallah ji Xwedê re Mihemed Selewat yanî zimanekî hema ha li hemanayî. Ez nizanim Tirkiya te çawa yî lê ez nas dikim zimanê te yê erebî yanî lêvegerekî carek û du car û sê car jê lazim e. Xem nake. Xem nake yanî lê tiştekî ez karim ji te re tekez bikim. Azadiya Apo ne azadiya gelê Kurd e. Demekî yani ana Apo dema ku li derve bû gelê Kurd azad bû. Di gelê Kurdî sa bin dest bû. Di bin destiya rejîma Hafez Esed, rejîma Tirk, rejîma Saddam Husên yanî wê çaxê dîsa yanî Qonaxa berî berî girtina Apo demekî gelê Kurd azad bû. Niha gelê Kurd ne azad. Azadiya Apo azadiya gelê Kurd. Bes van derewê hanê bikin. Bes gelê Kurd bi bi Apo girêdin. Di 81 de di 81 de Salih Mislim Vegere erşîfa pkk di 81 de di pêşiya dadgehê de di pêşiya mehkemê Mezlûm Dogan, Kemal Pîr, Xeyrî Durmuş, Akif Yilmaz, Elî Çîçek, Ferhat Kurtay hemû serkirdeya pkk qebûl nekir ku partî bi vî bi şexsekî were girêdan. Mehkûm kirin mehkûm. Tu ji mir diçi gelê Kurd hemû bi şexsekî girê dide. Ya eyb eyb. Ya ji Mazlum Dogan fedî bikin ya. Ji Xeyrî Durmuş fedî bikin ya. Ji Kemal Pîr, ji Ferhat Kortay fedî bikin. Bes dibêjin we vê tevgera hanê kir a Apo, a Apoçî û jawin gelê Kurd jî dikin ê Apo û milkê Apo û berî gelê berî Apo û pkk û Kurd tune bûn û niha Kurd vejiyan û nizam çi. Bes bes. Salih Mislim di 72 73 te endamê partiyekî Kurdê Sûrî bû. Te endamê partiya pêşverû bû. Tu bi Kurdîtî mijûl dibû berî ku te here Tirkiyê. Dema pkk were ji terbê ji Kurd mirî bûn û Apo Kurda vejan dibê tu ji wan bêjin neaxivin. Çawa Kurd mirî bûn? Çawa Kurd mirî bûn? Kurd heqwasa partî çêkirin, heqwasa şoreş çêkirin, heqwasa entelektuel çêkirin. Ser neketin ev bes nebêjin Kurd mirî bûn. Kurd nemirî bûn. Fedî bikin, ferdî bikin. Ji marşa Iraqî ferdî bikin. Kî dibêj Kurd mirduwe? PKK dibê Kurd mirduwe û me me çêkir. PKK dibêje Kurd mirduwe. Ji marşa Iraqî fedî bikin. Kî dibêj Kurd mirduwe, Kurd zinduwe? Wê rabin yanî bi vî şêweyê hanê henekê xwe bi vî gelê hanê bikin. Ya bes bes. Yanî piçekî piçekî wilo yanî rêzê ji xwîn û keda şehîda bigirin ya bes ya. Ya wellahî bi vê propagandaya erzan û nizm û pîs hûn Apo reş dikin. Erê Apo reş e hûn wî yekcar reş dikin. Piçekî wilo bi mantiq û bi aqil û felsefeya Apo, fikrê Apo û dinyayê gişkî gişkî û ji li axaftina wî vegirin. Bêguman û bêguman. Kuro piçek guman bihêl ey mala va. Piçek guman bihêl bihêl. Guman baş e. Guman girêdayê felsefeyê yî piçek guman bihêl. Bes bêje bêguman û bêguman û bêguman û bêguman. Ya eyb ya. Ev çi mejî ye? Wellahî we billahî dihêlin mero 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 ji wilo ji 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 çermê xwe ji cilê xwe derkevî ya hingî hingî reklam û propagandekî dogmatîkî û erzan dikin ya ev çi ye ev fikrê a ev ha ev fikrê serokatiyê û felsefa serokatiyê yekî serokê partiyekî li titbîqê robot bebexayî Bla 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 ew ji mir nefsa ew tas û ew hemam ku ji salê notî di tê berdewam kirin heta roja ana. Di nava PKK'ê de insan nû nabin. Di nava PKK'ê de civak nû nabe. Mejî nû nabe. Di nava felsefeya Apo de Apo tenê xwedêyî û hemû kole. Hemû xulam. Û kî bêje na xayîn. Kî bêje na hevalê dagirkera yê û Apo biçe pesnê dagirkera bike û kujerê Kurda bide, pesnê Kemal Ataturk û Kemalîzmê bide. A heval taktîk tu serokatiyê fêm nake heval. Te serokatiyê fêm nekirî. Ew şiya. Halê me û halê PKK heqwasa sal derbas bû bi vî rengî. Guman û tirsê me ew e ku 2024 a jî de em di vî halê hanê de berdewam bikin. Û PKK rabe hevîr yanî di zikê gelê Kurd de bistirê û derewê xwe jî û stranê xwe jî ku heft stranê hirçên li ser hirmê ji me re bêje û em jî bêjin jiyan bê serok nabe, nivîsandin bê serok nabe, xwe çi jî xwarin û vexwarin bê serok nabe, dans bê serok nabe, stran bê serok nabe, xew bê serok nabe, xewn bê serok nabe, çi jî hûn lîsk bê serok nabe, vexwarina qehwê bê serok nabe. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin. Silav û rêz.